Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana hikayeya dibêjin û mêrek hebûn zehf jevtkirin. Dibêjinik hat rojekê ji mêrê xwe re got, Goya û mezê zilamê xelkê dişuxulin, îş û kar dikin, tîcaretê dikin, pera qazanmîş dikin. Ê te tu li malê rûniştî, ti îş û karê te nîne. Deka tu jî weke zilamê xelkê rabe, here bişuxule, îşekî bike, tîcaretekê bike. Yanî wilo nameşê. Ê got Hermet, got welleh xebera te ya, gerek ez îş û karekî bikim, ema sermayeke min nîne ku ez pê tîcaretê bikim, ez îşekî bikim, ka rêkê bide ber min da ez bikim. Dibê jinik jî ji bûkantiyê taceke wê mabû. Pîrekê berê mesela tacê wa hebûn, li der û dora wê jî mesela tam altin, yarim altin, nîv zêrk, bi wî şiklî dora wê jî zêr hebûn. Vêje dibê çû ji sandiqê taca xwe derxist, got here vê bibe sûkê, bibe çarşiyê, got wê perekî baş ê firotin, bi wa pera jî tîcaretê bike. Vêje dibê zilam raşte taca pîreka xwe û kete rê de. Dibê bi rê de meyzan got va yekî gundî çêleka xwe dibê pazarê, dibê sûkê da bifiroşê. Got bira tê çikê? Got wela ez ê çime ciyê heywana, ez ê vê çêleka xwe firoşim. Got wela min jî îro bi dest tîcaretê kiriye, ev ez ê çim taca pîreka xwe firoşim. Got tu bixwazê were em vê tacê û çêlekê pev de gîşkin. Dibê mêrik wextê li taca mêrik meyzand, meyzan got der û dorê hemî zêr in û di karê de ye. Got temam, got vê tacê bide min û ez ê çêleka xwe dime te. Dibê raşte çêleka wî û ta jî da bi çêlekê. Dibê bi riya xwe de meşiya, meyzan govayek mêşinek li pê re ye û dibê bajar. Got bira tê çikê? Got wela ez ê çima ciyê heywana ez ê vê mêşina xwe firoşim. Got wela min jî îro bi dest tîcaretê kiriye. Got were hema bifiroşe min. Ê got me çawa kin? Got wela pereyê min nînin, were ez ê çêlekê dime te û tu jî mêşinê bide min. Mêrû got temam ser çava dibê pev degîş kirin, dibê vîna mêşina xwe dewam kir bir, dibê giha yekî dî bi tiştekî dî degîş kir û bi tiştekî dî degîş kir, en son dibê bi dîkek dîkek pê re ma, meyzan got va yek ser tabla xwe kuma difiroşê. Wilo a kumê te dî zistanî got însan dixê serê xwe, ev kumê got ji Rûsya tên, dibê got wele çiqa kumê te xweşik in, got wele were ez bifiroşime te, ê got wele perê min nînin, got ev dîk tenê heye, ê got ta mî dîkî bide min ez ê kumekî dime te. Dibê ew kum jî raştiyê de û dîk bi dîk de gîş kir. Vêje dibê kumê xwe da serê xwe got eceba li me hatiye nehatiye meraq dike, dibê çû ber çemekî, dibê wilo te dî çem wilo tavê lê daye, wilo însan xwe tê de dibînê, dibê wilo kumê xwe tê de rast kir, dibê meydan kumê jî serî ket û kete avê de. Ê av jî mesela diherikê, kumê li ber avê çû, sobaberî jî nizanîbû, nema wêrabû xwe bavêje kum jî, kum jî çû, tiştekî wî nema. Dibê neyse dibê giha bajar, dibê çû ciyê pazara heywana, dibê li wê de meyzan gova golik in wilo xweşik hene, yek wa difiroşê, go bira ev çend golik in, go wela 100 golik e. Go wela min jî îro bi dest tîcaretê kiriye, ka çiqasî ne, go wela heba wa bi hev qasî ye, go tu tevî tev de bikir ez ê bi hev qasî dime te, ê go temam min kirî. Ê go bira ka perê te hene, ya go ma çi ecêla wê heye, go bide min ez ê wa firoşim, dûv re ez ê perê te dime te. Ê go wela bira sankî tu ecemî, tu nizanê vî îşî bikê, sermaya te nîne, yanî tê çawa perê va golika dê min, ya go bide min ez ê firoşim û ez ê dûv re perê te dime te. Ya go ka tu mesela xwe bêje te çawa bi dest tîcaretê kir, dibê mesela xwe anlatmîş kir, xelk jî lê giha hevdî, Got wela ez pîrekam taca xwe da min û ez hatim da bi çêlekê û çêlek da bi mêşinê û mêşin jî min da bi filan tiştî û ew jî da filan tiştî û en sonunda min da bi kumekî, kum jî li ber avê çû. Îcar bi tev pê keniyan mêrik got vêga bira. Got got vegerê malê wê te hewênin, pîreka te wê te hewênê. Got çima? Got yaw, got wellahî got got em xeta ke wilo bikin, pîrekê me me nahewênine malê. Got wellahî hiç siqintî nîne, ez ê çim ti siqintî jî nîne. Ê got heyra em jî me bi te re ên, em ê li pişta derî sekinin. Got siqintî der neyê, pîreka te dey nekê, bi soza Xwedê ev 100 golik bere hediye bê ji te re. Got ser çava, got hedê em herin. Lê vana jî da dûv û hatine pişta dêrî, terî dêriyê berê jî ne saxlam bûn, yanî dengê hundir û dihate derve wilo weke vêga çelîk qapî tune bûn. Dibê çû hundir û pîrekê got tu bi xêr hatî, ser çava re hatî, dibê hemen xewlî jê re anî û werhasilî kêfa wî anî, got ka bêje bê te îro çi kir, ka ji me re bêje, got wela hermet hîç nepirse. Got ka bêje çi bûye? Got wela hal û mesele ev e. Got pîrekê got yaw tu qey tu vê û zilmîş bûyî? Xwedê kir tu bi silametî hatî. Ma got tiştek bi te hatibana, ji bedela wî kumî tu ketibana avê de ez î çawa kim? Hema mala tê jî diçê jî, canê te sax bê. Bêje dibê pişta derî xwediyê golika gola xwe ha min te mala min xera kir. Wela 100 golik ji destê min çû. Bêje dibê zilam derkete derve go we deng kir go erê. Go naxwe wî 100 golikî bibine axurê artıq 100 golik ê min e. Ê meyzênin yanî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê ni'mel malu dunya el mer'etu saliha. Dibê ji zilam re di dunyayê de en qîmetlî xezîne, en qîmetlî tişt dibê pîreka saliha, pîreka qenca. İnsanê Musulman gereke pêşî huzûra mala xwe duşunmîş bike. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê tezewecû bil welûdil wedûd. Dibê pîrekê ku hij we dikin, kêfa wa ji we re tê, aşiqê we ne û zaroka ji we re tênin, dibê bi wa pîreka re bizewcin. Yanî wextê pîrek hij te neke, te nexwazê, nebe îlla bîlla zê vê pîrekê ji xwe re ênim. Çimku wextê ku neqenc bê veya kêfa wê ji te re newê, wî çaxî wê di malê de bêhuzûriyê çêkê, tê huzûrsiz bê, wê kêfa te çê, tê aciz bê. Ji ber wilo însanê Musulman gereke talibê însanê ku aşiqê wî bê, wê bixwazê. Wextê ku te nexwazê gereke tu jî wê nexwazê. Wê ji ber wilo însanê Musulman gereke daîma huzûra mala xwe duşunîş bike. Xwedê Eze we Celle jî di Qur'anê de dibêjin û mêr jev re weke cilan e. Tedî ji bo ku eybeyekî derneyên, ji bo ewreteyekî derneyê yek cilal xwe dike, yek derdikeve derve, ew cil yekî muhafaze dikin, yekî xweşik dikin. İnsanê Musulman jî çi jin çi mêr her du jev re cil in. Gereke hevdî bistirênin, eybê hevdî qepat kin, gereke jev re qenc bin, fedakar bin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku çû çiyayê Hîrayê, li wê dê pêxembertî jê re hat, Cebraîl derkete qarşiyê wî got bixwêne, got ez nizanim bixwênim. Dibê wî ji diye û careke dî jê pirsiye sê cara, dûv re gotiye bi navê wî Rebbê got te xuliqandiye bi wî navî bixwêne, pênc ayetê Qur'anê jê re nazil bûne, ema wê kêlîkê pêxemberê me fêm nekiriye, nizanîbûye got mesele çi ye. Dibê ji wî çiyayê xwe berdaye xwarê, hatiye malê, gotiye zemmîlûnî, zemmîlûnî, gotiye cilekê min dakin, betanîkê min dakin, piştî ku ew sarsintiya wî jê çûye, rabûye ser xwe, diya me Xetîce gotiye ya Muhammed çi bû? Gotiye wela şeytan hatine min, cin hatine min. Diya me Xetîce gotiye na, gotiye kesinlikle ne cin ne şeytan nayêne te. Çunku tu însanekî ji mala xwe re, ji malbata xwe re qencî, ji zarokê xwe re qencî, ji cîranê xwe re qencî, ji aîla xwe re qencî, ji der û dora xwe re qencî, tu însanekî merhemetlî, tu însanekî şefqetlî, ji ber wilo şeytan nayêne te. Mezê pêxemberê me çi xweşik teselî kiriye, pêxemberê me hatiye malê, huzûra xwe li malê dîtiye. Pêxemberê me aleyhîsselam 25 salî bû, diya me Xetîce 40 salî bû, pîreke zengîn bû, malê xwe tev di riya pêxember de xerc kiriye, di riya Îslamê de xerc kiriye, rojekê mineta xwe li pêxemberê me nekiriye. Ema Pêxemberê me aleyhîsselam jî ji bo ku pîreke qenc bû zehf qedrê wê girtiye. Piştî wefata wê dahî wextê xweha wê, birayê wê, ji aîla wê hinek dihatine pêxba Pêxemberê me, Pêxemberê me ji ber wa dirabû, wextê qencîkek jî çêdibû, Pêxemberê me ji aîla wa re, aîla Xetîce re dişiyand, welew kî pîreka wî wefat jî kiribû, Ew wefaa pîreka xwe ji bîr nekir. Ew qenciya pîreka xwe ji bîr nekir. Ê malesef vêga til misilmana di mêzênê, tê mêzênê jin û mêr ji bo malê dinyayê pev ketin, tê mêzênê ehlaqsizî di qarşê hev de kirin, tê mêzênê pev re aciz bûn. Helbûkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê qencê zilama, qencê zilama ew ê ku ji pîrekê xwe re qenc in. Însanê misilman gereke ji pîreka xwe re qenc bê. Ha pîrek jî gereke ji zilamê xwe re qenc bê. Ema axleb cara ji bo ku quweta zilam zêdetir e, tadê li pîrekê dikê, ev ne ehlaqê îslamê ye. Gereke ti carî yek hizûra xwe xera nekê. Dibê zemanê Hezretî Mûsa de, dibê Hezretî Mûsa çû çiyayê Tûr û Sînê, Xwedê Eze we Celle jê re got, Ku ji filan ebdê min re bêje, bi wê her belaê serê wî ama yeke tenê nayê. Bele ji wa bela yekê ji xwe re bineqênê, Xwedê yekê jê re naşiyênê, ama bê çi belayê dinyayê de hene wê Xwedê bi ser de şiyênê. Dibê Hezretî Mûsa hat ji wî zilamî re got, ku Xwedê wilo gotiye. Divê mêrik goya Mûsa ka sebir bike ez hinekî duşunmîş bibim, eceba ez ê çi qerarê dim, ez ê qerara xwe ji te re bêjim. Got temam. Divê mêrik çû mala xwe şêwirî, bi der û dorê xwe şêwirî, di en sonê de hate ba Hezretî Mûsa, goya pêxemberê Xwedê, got bere hizûra mala min hebe, bê hizûrî nekeve mala min, çi bela tê serê min bere were. Ji dibê Hezretî Mûsa got, Ya Rabbî ji xwe tu zanê, ebdê te dibê bere musîbet nekeve mala min, çi bela bi ser min de werê bere werê. Ji dibê qederek zeman tê ve çû, ti bela û musîbet nehatine serê vî zilamî. Ji dibê Nebî Mûsa got, Ya Rabbî di we'da te de, di xeberdana te de xîlaf tune ye. Te ji min re wilo got, ema ev ebdê te tişek nehate serê wî, ev çi mesele ye? Dibe Xwedê Eze we Celle goya Mûsa go wî tiştekî wilo xwest go artiq yanî bat qulika re hew bikeve hundirû. Te dî mese zistanî wextê ba tê wextê go mala te saxlem bê di ti derî re ba nakeve hundirû. Ema wextê qul hebin, wextê go cam şikestî bê, wextê evê dî şikestî bin wê ew ba keve hundirû, ew baran wê keve hundirû go vî ebdê min jî tiştekî wilo xwest Got ez çi belayê jê re bişênim wê jê re sivikê. Got bere hizûra mala me hebê. Wextê hizûra mala wî hebê ji xwe çi bela ji werine serê wî wê wa bela derbas kê. Ji ber wilo min bela jê re neşiyandin. Çunku tiştê ku xwest nahêlê ku bela bikevê mala wî, musîbet bikevê mala wî. Vêje gelê misilmana, însanê misilman jî gereke pêşî hizûra mala xwe çê bike. Zengînî ne di pera de ya, zengînî ne di xaniya de ya, ne di apartmana de ya, zengînî çi de ya, di hizûrê de ya. Wextê jin û mêr lev nekin, tê mêzênê ew zilam nema karê herê malê, diçê malê fitne çêdibê, bêhizûrî çêdibê, xwe li derve zeman derbas dikê. Yanî gelek însan hene carna em derdikevine sûkê, çarşiyê, em li wa de dimeşin, em meyzên ku însan qehwê rûniştîne, em meyzên ku însan devê dikanekê rûniştiye û bûye êvar tu dibê hedê kam herine malê eynî tu li mehelekê dimênê, dibê sêde ka ber hinekî dî herê, ka ber bê êvar ez ê hênû çim. Yaho çime tu naçê malê? Dibê ma ez ê herime malê çi? Ez her me malê vêga ez û xanim em ê şer kin, tam wextê xwarinê eşa ez ê çime malê şîva xwe xwim û ez ê çaya xwe dîsa li derve vexwim heta duwazdehê şevê ez ê çime nav cihê xwe razim û şeveqê jî ez ê herime îşê xwe. Ê helbûkî însanê misilman ji bo çi dizewicê? Ji bo hizûrê dizewicê. Ji ber wilo çi pîrek bê çi zilam bê gereka ew malbat jev re saygilî bê, qedrê hevdî bigirê, jev re baş bê, eybê xwe li derve nebêjin, tiştê xwe li derve nebêjin û kêmasiyê hevdî qepat kin, wî çaxî wextê hizûr di malê de hebê, ew zarokê ku çê jî bûn wê di nava hizûrê de mezin bin, ew zarok jî wê salih bin, wê qenc bin, wê baş bin, xelkê dest destê xwe ser serê wan re bê, wê bê rehmet dê û bavê te. Ema wextê jin û mêr hero şer bikin, ew zarok jî wê hizûrsiz bin, ew zarok jî ew zarok jî wê cira wa nexweş bê, muamela wa nexweş bê, wê li mektebê, li soqaqê, wê li vê derê bi zaroka re şer kin, çimkî wî tiştî ji diya xwe û bavê xwe dibînin, ew zarok jî wê mezin bin, kesek nabêje rehme li dê û bavê te. Çimku ji toplumê re wê ne baş bin. Wê toplum ji wan ne memnûn bê, diakek ji wî dê û bavî re nayê. Ji ber wilo însanê misilman gereke daîma li huzûra mala xwe bişuxilê, huzûra mala xwe çê bikê, kêfa xwe di mala xwe de bikê, kêfa xwe ji zarokê xwe re bênê û bi wî şiklî heyateke xweş derbas bikê, Da ew aîle ji der û dorê re bibe nimûne, bibe ornek, bê mînak, wextê wilo bê wî çaxî xelkê xweziya xwe bi wa misilmana wê bênê. Ema wextê ku ne wilo bê kesek xweziya xwe bi me nayênê. Bêje Xwedê Ezze we Celle eqlekî selîm bidê me. Xwedê Ezze we Celle hizûrê bixê mala me de. Xwedê Ezze we Celle zarokê me ji me re salih bikê. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezze we Celle me tev di ef û mexfîret bike. Ciyê me teva bixe cennet. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.